Nexwajitin, nexwajitin dengê xwe bikartînin, nihalê vinêrim li vê derê kesekî nexweş bi tûpa hatiye bi tûpa em biçin. Merhaba iştera. Merhaba. مرحبا Ve çawa ev anî. هلا تشوف كيف جحد كي هوي زيوية Nexweşeviye nexweşe çi ye? خنصر Kansere, selametî bey. صعب ياخذش تنازل برو Ve bi zehmetî ev anî. Evet. Çend kez ve ev anî? جارك Yani çar kez on pêr hatin. ايه Çar kes pêr hatine nexweşe jin navciya derxistina anine dibêjin rayek jî rayeke dengek ji dengeke hewl didin ku bi zehmetî jî be bin sersandoqa dengê wî bidin bikaranîn ew qaz giringî didin denga tûpekî dibînin hûn ya oksijenê ez biharab sermilê xortekî ciwanekî ye ji bo ku dengê xwe bikarbîne dibin hundir nikare biaxife ew qaz nexweş e ji ber vê yekê em bi kesên pêre hatin axivîn